Dubare dem baş guhdar û bînerên me di beşê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê. Îro ji em ê behsa berhema nû bikin ya hunermendê Kurdî yê ji Efrînê Baran Ehmed berhemek nû bi navê Efrîn derxistî. Ji bo ku em bêhtir nas bikin wê bi riya telîfonê tevlî bernameya me bibe lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek ji strana wî guhdar û temaşe bikin. Efrînê tu baxçê gulan Cî û warê dayk û bavan Efrînê tu baxçê gulan Cî û warê dayk û bavan Enya te tilê hendar e Enya te kela seman e Pişta te çiyayê hawar e Pişta te çiyayê hawar e. Belê niha jî hunermend Baran Ehmed bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Roj baş mamoste Baran. Roj baş, roj baş. Spas ji bo tevlîbûnê û pîroz bi ji bo berhema te yî nû Efrîn. Ya gelek spas dikim, gelek spasiya te jî dikim. Belê gelek spas. Spasiya Radyo Bûyer jî dikim û endamên endamên Radyo Bûyer gelek spas mamoste Eşref. Gelek spas ji bo te jî. Baş e mamoste Baran ka destpêkê em nas bikin ji kengî te kar li ser vê berhema xwe yî nû dike Efrîn gelo armanjek te ji vê berhemê heyî kerem bike. Bi rastî gelek spas dikim. Ev pirsiyarekî gelekî xweş e yanî ji min tê pirskirin. Belê. Wele yanî taybetmendiyekî vê stranê gelekî li cem me heye. Ev demekî şixulê saleke heye. Belê. Ez li ser vê stranê dişixulim. Bi rengekî yanî wek her kes bizane meselen niha li Efrînê çû çi bûyer diqewime meselen xwezayê wê tiştê wê yanî dar û berên wê çawa ji binî de hilkirin şewitandin min jî xwest di hundirê vê klîpê de di hundirê vê stranê de ez sûretekî lewhakî Efrînê bidim xuyakirin bizanibe mila her kes bizanibe Efrîn çawa ye. Xwezayê wê yanî cihên wê tarîx tarîxî heye. Meselen Kela Endarê, Kela Semanê, Tilê Endarê gelek deverê din hene. Em xwest di hundir vê stranê de ez gelek devera bidim xuyakirin. Belê. Gelek. Ev armancê me ev bû. Baş e mamoste Baran, ji xwe xwezaya Efrîn jî armanca te bû ku tu bidî xuyanîkirin her wiha jî folklorê Efrîn ew komên xweşik yên ku di vê dîmenê vê stranê derdikevin bi cilûbergên xwe yên folklorî ev jî nîşandana folklorê Efrînê. Baş e em nas bikin gotin û awazê vê stranê yê kê ne? Gotin û awazê stran ev stran ê min in, ê Baran Ehmed in. Belê. Yanî wekî em bêjin wekî her stranekî jî gelek stran jî hene meselen rih rihên muzîkê rihên stranê wek hev in. Hema ev stran ji salekê wek min anî ziman jî min got salekê pê de de jî min vir de min ev stran çêkiriye. Ji gotin û muzîk ya min in. Serrastkirinê gotinê mamoste Liqman Bêkes e bi min re bo alîkar spasî wî dikim. Belavkirina muzîkê ew li Helebê dimîne. Ji Max Meisteringê wî û belavkirina muzîkê mamoste Hikmet Mîlan bi vê karî rabû. Ez gelek gelek spasiya wî dikim. Bi vê karî yanî gelekî bi min re westiya heya heya ev muzîk û ev kar bi min re heya roja dawî bi min re bû yanî bi min re dibû alîkar. Derhêner kî mamoste? Derhênerê wê mamoste Alan Pro li vê dê xortikî me yê ew ya jî ji Efrînê ye. Li vê dê li Almanya dimîne Alan Pro. Gelekî yanî xwedî tilîm paqiş in. Û ew ya jî welleh min gelekî teeband û ew ya jî min re westiya heya ev ev lewha me qediman bi hev re. Baş e, em behsa vê lewhê bikin û em behsa dîmenên klîpê bikin mamoste Baran li ku hatine kişandin ew dîmenên ku li ber avê heye, kom henin û ew koma ku beşdar in bi we re kom in yan xort û keç in cilên bergê cil û bergên kurdî xwe kirine yên Efrînî. Na ev erê na ev ya koma koma filklorî ye wek hûn dizanin. Belê. Ev kom e navê navê komê koma Zozan ya Bonê dimînê. Çunkî kom koma Zozan beş beş hene li Ewropayê ama koma Zozan ev ya ê ya ê ya Bonê ye. Almanya Bonê dimînê. Ev dîmenê ku xuya dikin jî welleh hemû li Almanya ne. Li ciyekî salonek hebû. Li wê dê mesela wilo rengên filklorî gelekî gelek xweş çêkirine. Li wê dê çêkirî ji ber ev jî ev ya jî li vê dê Almanyayê. Belê gerek em vê jî bêjin dengekî zengîn ji dengên Efrînê di vê berhemê de hebû dengê Nemir Bavê Selah. Bi rastî Nemir Bavê Selah ne tenê dengê Bavê Selah tenê tê de heye bi rastî ez vê Belkî her kes ew nekiribê ema belkî dengê bavê Saleh te nivîstibê. Niha dengê min dengê saza Nemir Odîk min xistiye apê Odîk. Ev ya jî ji folklorê me yê Efrînê ye sazvanekî gelekî gelekî kevnar e. Ew bavê Saleh bi hev re pir pir dîmenê wan bi hev re hene, vîdeoyê wan bi hev re ne. Min xwest di vê di vê klîpê de ez dengê tembûrê Nemir Odîkê ez têximê û piştî wê jî ez girtina klîpa xwe bi dengê Bavê Salah Ey Welato ez bigirim. Çunkî stranê min li ser welêt e, li ser Efrînê ye. Mamoste ji bo em em û xelk bêhtir nas bikin ev berhema te ya sisiyayî yan ya çarayî gelo? Ev berhema min ê çara ye. Belê. Wekî Gelek du stran sê stran min berê jî hene. Belê. Belê. Eva ev ya ê hêsal e. Wekî klîp ya sisiya yan ya di duayê? Na wekî klîp ev ya berhema min û sisiya ye klîp. Belê. Baş e. Ji xwe mamoste Baran Kam hinekî wilo em behsa bandora Efrînê li te bikin. Bawer im ji şeş saliya xwe te distra. Tu ji navçeya Cindêrsê yî lê gelo tu ji kîjan gundî yî? Ez ez ji gundê Gurda me heger we Gundekî bihîstibe navdar e. gundê Gurda. Belê. Gund gundiyê gundiyê Nemir Bavê Salah e. Belê. Gundiyê Nemir Ciwan Hesen Belê. im. Lovaniya Em Xwedê hemû Ciwan. Sabe em hemû ji hevgundiyê hev in yanî. Belê. Û di eynî wextê de jî em merivê hev tên. Aha. Navên zengîn te anî ziman mamoste. Çiqasî bandora xwezaya Efrînê li hunermendê Efrînê kir û çiqasî bandor di di zîzbûna hestên wan kir. Ev navên ku te anîn ziman navên naskirîn in bi hestên xwe, bi dengên xwe yên nazik. Rast e. Ya bandora Efrînê niha em bêjin çiqasa tesîra wê li ser me heye, heya em dikevin bin axê ew ya bandora wê gelekî li me dike zanê. Yanî em nikarin bêjin çiqasa çiqasa çunkî em ji welatekî ne ew ya ev welat hundir dilê me de dicî ez bi rastî Yanî tu carê ji me ji dilê me de nayê heya me radikeve bin axê. Belê. Bandora wê jî xwezayê wê jî gelekî xweş e. Helbet yanî kê kê biçe wan wan dara ziyaret bike helbet naxwaze ji vê de jî were. Dixwaze di vê de jî bijî. Belê. Mamoste Baran niha berhem berhemên ku nasnameya deverê didin nîşandan, folklorê deverê didin xuyanîkirin, çiqasî giring e ev berhem berhem hebin hebin û bêne çêkirin bi şêweyên dirust bi şêweyên rast? Ta ku bi ew ew wêneya herî paqij û diyar û zelal bê xuyanîkirin ji derdor jî. Ya meselen ev tiştên ku min tê de ya yanî xuya kirî bi rastî bêjim. Lazim e her hunermendekî me yê Kurd ji ku derê dibê mila bibê ne tenê ji Efrînê bê em bêjin ji Kobanê bê ji Qamişlo bê ji ku derê dibê mila bê. Gava tiştekî wilo me re didê xuyan mîsal ez bêjim di hundir stranê xwe de min gelek deverên dîrokî ma bi nav kirî. Ez dixwazim mila her kes bizanibê meselen li bajarê min li welatê min gelek deverên dîrokî hene. Ev ya nasnameyê me yê me Kurda ye ê Efrînê ye. Ev ya mila dijmin zanibê ev ya ê Kurda ye. Çiqasa em bêjin çiqasa dijmin bê xera bike wê mehî bike wê ji binî de ra bike. Em bi wan de em bi nav dikin menê her tim di zihniyeta zarokê me de bimînin, di aqilê zarokê me de bimînin. Em bêjin wek me anî ziman min got jî mesela ez ez dibêjim ava Gemrûkê, ava Meydankê, Kela Hûrî, Gira Endarê ev ya hemû derên dîrokî ne. Ev tişt jî lazim me re di hundir zihniyeta zarokê xwe de biçînê, di aqilê wan de biçînê mila bizanibe ev ya deverên Kurdan e, ne deverê dîn e. Belê. Baş e mamoste niha bo dema bê çi berhemên te hene niha tê kar bikî li ser stranên nû yan heyamekî tê raweste? Na çênabe me re raweste yanî gelek berhem hene înşallah demê pêş de em li ser kar dikin û min gelekî xweş xweş jî derxin bi dilê bi dilê gel bê. Belê hêviya serkeftinê ji bo te dixwazim mamoste Baran di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje yan xalek min nepirsî kerem bike. Ya ez spasiya te dikim mamosta Şev û mamosteya spasiya endamên Radyo Bûyer dikim û yanî ev derfet didin hunermendan û berhemên wan derdixînin û belav dikin. Ez gelek gelek spasiya we dikim û spasiya ku ev kesên di hundir klîpa min de bi min re kar kirine bi rastî ez spasiya wan yek û yeko dikim. Spasiya Meselen mamoste Hikmet Mîlan dikim ev bi ev karê muzîkê min re rabû Alan Pro ev kesê yanî her kesî ku min re bûye alîkar ez spasiya wan yek yek dikim û gelek spas we dikim. Gelek spas ji bo te û spas ji bo hemû endamên ku kar kirine di vê klîpê de hunermendê Kurdî ji Efrînê Baran Ehmed me behsa berhema te nû kir ya Efrîn cardî pîroz be û herdem tu serkeftî bî. Efrînê tu baxçê gulan Cî û warê dayk û bavan Efrînê tu baxçê gulan Cî û warê dayk û bavan Enya te tilê hendar e Enya te kela seman e Pişta te çiyayê hawar e Pişta te çiyayê hawar e. Xuma dengê avê tê Ji gemrek û ji meydankê tê Xum xuma dengê. Wekî şîrê dayikê, wekî şîrê dayikê. Efrîn cihê hûzanan, kaniya xweşik stranan. Efrîn cihê hûzanan, kaniya xweşik stranan. Ji ser çiyayên xastiya, ji ser çiyayên xastiya. Dengê saza odîkê tê, dengê saza.